Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Di koşeya çarçav de îro ez ê li ser çawaniya axaftinê ku kesê ku diçe mehelatê înternetê dikin biaxivim. Şêrîn û Metkan Fatma û Emîra. Emîra ew gulûra şeweçê xwe digirin. Ma Emîra ku ye? Erê. Emîra. Ah, Emîrkê xwe ne wey. Heta Nikarin birevin. Dibê Xwedê gira biçû xweşmenayê. Dibêje hûn derkevin elem lê her tebeqakê muwafeqê. Ev in hinek ji dengê ku li înterneta têne bihîstin û ev in hinek û hêndik ji mijarên ku têne guftûgokirin di va înterneta de û bi dengekî gelekî bilind. Guhdarên delal, berê gava em diçûna mehelatê înternetê me didî ku gava yek dengî wî bilind bibe her kesî lê dinirî û digo ev ê ha dîn e, ev ê ha çi belawî ye, ev ê ha nizanê di înternetê de li ser Skype yan li ser Messenger biaxivê. Lê îro gava kesek tê û li înternetê bi tena xwe dimêne û dengê xwe nake, her kes lê dinirê weke ku kesekî ne gelkî durist yan kesekî kesekî wî nîne li welatekî ji derve û ev bûa weke kêmenîkê ji gelek kesa re di nerîna miletê me de, di nerîna civaka me de. Ev dengê bilind gelo çi bandorên wê hene li ser kesê ku dixwaze sûdê ji va înterneta wergirê piştî ku tevayiya wesailê îtîsalê û tevayiya wesailê tefaulê bi kesê dûr re hatine qutkirin û tevayiya wesailê ku nûçeyan bigihînin me astengî ketine pêşiya we de. Bi rastî ev dengê ha gelek bandora we heye. Ji ber ku gava kesek bixwaze tiştekî bixwîne yan li tiştekî guhdar bike yan tiştekî binivîsêne ev dengê ha nehêlê ku baş ev kesê ha birekizêne. Yan gava tiştekî bixwaze belav bike û berî belavkirinê lê guhdar bike bi rastî ev ê bine gelek astengî li pêşiya wî. Her wiha dengê kesekî dihêlê ku kesê dî jî baş dengê kesê ku bware diaxivê bikin û ev mil dengê xwe dihildê û milê dî jî dengê xwe ji wa bêhtir dihildê. Lê em ê li vir pirsekê bikin. Bi rastî ev kêşeyek gelekî mezin e. Lê gelo çareserî jê re çi ye? Gelo em karin bêjine va kesan dengê xwe nekin? Û em tev de dizanin ku wesîla tewasulê navbera wa û mirovê wan yê ku penaber bûne her bi tenê maye Skype û ew dengê bilind. Gelo em karin bêjine xudanê va înterneta, va mehelatê înternetê nehêlin kesek dengê xwe bilind bike? Bi rastî ev tiştê ha gelekî zehmet e. Û em karin bêjin ne ji mafê ti kesî ye ku vî tiştî bêje. Ji ber ku ew kes jî azad in û ew kes jî mafê we heye ku bi mirovên xwe yê ji derve re biaxivin. Ji ber ku gelek tişt hene û gelek pirsgirêk hene divêne bêne çareserkirin û di rêya telefona re ew telefonê ku bi bihayekî gelekî giran çêbûne nema têne çareserkirin. Ji ber wilo tevayeya xelkê derbasî va înterneta dibe û vî dengê bilind û vê kêşeyê çêdike û peyda dike. Em nikarin tiştekî ji va bêjin. Tevlî ku kêşeyeke gelek bandorê wê neyînî li ser wa kesê ku dengê xwe bilind dike heye û ser kesê dî jî. Gelek cara em dibînin ku kesê ku dengê xwe bilind dike gelek problema û gelek kêşeya bi milê dî re guftûgo dike û her kes li wa guhdar dike. Ji ber wilo ez karim bêjim ji guhdarê delal re gelo çareserî çi ye? Ka em pev re raman bibin û bifikirin bi çareserîke baş ji vê kêşeyê re. Lê di vê navberê re û heta em çareserîkê bibînin, em bihêvîne ku kesê ku diçe înterneta û tewasulê bi ehlê xwe û mirovê xwe yê ji derve re dike, bi rastî em bihêvîne ji wa ku heta karibin dengê xwe kêm bikin wê gelekî tiştekî baş bibe û heta karibin wa ştexaliyê xwe yî gelekî pir û û ne li ser mijareke gelekî giring wa jî kêm bikin wê gelekî baş bibe. Bi rastî ji ber ku carna em dibînin hinek tên li ser înternetê û bi deng gelek mijara guftûgo dikin ku ew mijar. Bi rastî ne mijarê ku miho tê de bidê û bistênê li ser înternetê. Wek carekê min dît kesek hatibû ku nimrenin didane yekî hevalê xwe yê li aliyê dî mih hevqas in û bizin hevqas in û çêleke hevqas in û derb û teqsîmî hev dikir li ser Skypeê û bi dengê bilind. Gelo te nikarîbû va erqama û va netaicê erqama û va nimrê hat tev de tu binivîsênê û bikê namek û ji aliyê dî re bişênê? Bi rastî zêdeyî saetekê ev gotinê ha kirine. Ji ber wilo em bi hêvî ne ku em tev de alîkar bin bi hev dû re heta em çareseriyê ji vê kêşeyê re bibînin.